Li bajarê Qamişlo şêwaya parsekbûnê di demên dawî de pir belav bûye û nemaze li bazaran. Welatî nerazîbûna xwe diyar dikin li ser vê rewşê, çimkî parsek aciziyê digihînin wan û piraniya van kesên parsek ereb in û ne ji navçeyê ne. Parsek berê cem me tune bûn û li wextê ev şeraya ev şoreşaya parsek gelek kirin û bi rastî wed'ê wan jê me xweştir jî û tên destê em tên hesreta me ge bên dakevin sûkê destê wan ji destê me dernakevin Xwedê wed'ê wan gelkî xweş e û yanî ev di saetê me heya ku em ji nava xwe din alî em tiştê em giyane vê derê jî û va dîsê li pêşiya me dirû tên. Ji ber ku parsekên jin û mêr û zarok pir bûne û her wiha sedema şêwaya parsa her yekî bi rengekî ye. Êdî mirovên ku dixwazin alîkariya wan bikin nema dizanin bê kîjan ciwan hêja ye alîkariyê. Em li dikanê ne rojê nehdehek tên cem me. Şehad in. Em di nav hev de dibêjin ino em pera nema din wan em wana elimînin vî karê pîs. Bes çi qeysî em bala xwe dênê em dibînin ino kesên feqîr jî di nav wa de hene mistehil in ino mero pera bidi wana. Nerîna welatiyan derbarî van parsekan ku kesên xwedî pêdiviyên taybet bi tenê hêjayî alîkariyê, çimkî gelek caran kesên saxlem bi hinceta parsê diziyê dikin. Yanî gelek hene ne bi hacet in digarin. Êm ez nefsa min yanî ne muaq bê ez nadim wa yanî we gerek te vilo bikin ji ber dibêm şikle yanî xelk ji xwe re kirine wens û ê ne bi hacet jî îca digarê yanî gerek bidin bes ê muaq ê dîna dikarin ji xwe re bişolin ma va ez jî dişixulim û dizin dizin jî yanî gelek ji wa dizin eydê de meselen do sedifî gelek qit'a ji Qeyseriyê gelek dizî bûn. Ji ber ku heyva Remezanê ye û nêzîkî cejnê ye, kesên parsek zarokên xwe bi xwe re digerînin da ku diltenikî û xêrxwaziya mirovan ji xwe re bikine nîçîr û pera kom bikin. Xunav Îsa Rûdaw.